jî ji bo heçî kesên me gudar dibin. Silav û rêzê xwe em dikin ji her kesî re. Ji me re mesela em bêjin bi kevnarî navê vê bölga me em bêjin Mezopotamyayî. Lê îro ji Mezopotamya navê wê em bêjin tarîxê de heye lê nav nayê gotin. Eşîr ji me re dibê mila mesele. Eşîra me ji vê dewê jê re dibê kumnexşî mesele. Navê me Ahmed e. Îcar ez çawa bêjim emrê min der dorê 13 ez hor kanim bêjim yanê 13 14 nebûbûm. Ez pir aşiqê bilûrê bûm. Ji dengbêjiyê, ji bilûrê, ji tembûrê min hez dikir. Lê ku zêdayî min xwe dida ser bilûrê. Min zêde bilûr hez dikir. Û bi Xwedê emir em der dorê 13 me bilûr lê xist. Û bi Xwedê em gihane vê derê û hûn jî ser sera ser çava re hatine ji Amedê heta vira. Tekerê we jî ser çavê me re doj bû hat. Hûn her hebin, sax bin, spasî ji bona we. Mesela bilûr melcem pez. Bi rastî me cem pez bilûr me dest pê kir. Bilûrvan hebûn yanê êk zane êk xweşik lê dixistin em ji wan dielimîn. De îcar ez çawa bêjim mesele ez bi cebelî elimîm bilûrê. Destpêka min cebelî bû. Bi hawê govendê ewil me nizanîbû. Çend delal me zanîbû. Me digot delalê qirşa. Hineka digot delalê diyara, hineka digot delalê keçika heta. Îcar em çawa bêjin lo bi Xwedê hema ez dibêm ez elimîm her meqamî wek hezkirina min zêde zêde li ser bû. Xebata min li ser bû. Yanî muzîkek di televîzyonê de derketa min digot ez vê hela ka bilûrê ez jî ez zanim lêdim ez niza lêdim. Lêk bilûra me ewil ev bû. Ev ne nişoyî. Di şiklê ew ê nişo de texlîtê wê çêkirin lêk bilûr ne nişo yê. Ez dibêjim mesela Şakiro me gudarî dikir, me dixwest em dengî wî bigirin. Lê stranê ê dengbêjkî her kes nikane bi bilûrê lêxe û belkî lê jî nakev. Yanê gava Şakiro kilamê dibê ez bawer dikim hûn gudar dibin. Şakiro Tembûr vê re nayê. Xefîf wek wek muzîkekê dide binê wê û diheritedî wî rojda jî tev ew wek çêkirin ji xwe ew rehmet bû û piştî wî çêkirin. Bilûra evê me em cem pez elimîn heçî kesê ne bi notayê. Bilûra me jî dengbêjkî ye ha. Ev bilûra jî jê re dibê dengbêjkî. Çawa dengbêj kilamê bê tembûr, bê bilûr dibêje, bilûra me jî Gava nota tevê neke bilûra dengbêjkî. Ez bawer dikim ez bê qey anha ema mesela kilamek hebû digot bedew canê. Me bedew canê me bilûr lê dixist. Digotin delalê Hecî Melo hebû lê dixistin em jî ji bilûrvana elimîn. Te dî hinek di ciwaniya xwe de ji hev du hez dikin. Hezkirina min jî ser bilûrê bû. Ez eşqa wê çawa fire bikim ez hewqasa zanim. Îro qîz û xorta ji hev du hez dikir min dil negirt yanî belkî di bernameyê de gotina min hinkî bire biborînin. Bi rastî jî min dil negirt yanî hinek te dî aşq bûn ew bûn bi rastî en nebûm. Ez keskê naxapînim derwa jî li kesî nakim şikur. Eşqa min sade bilûr bû. Te dî hinek kilamê kurdî de dibên her kesekê kesek yar e ê min em bibêjin Gundê min yar e. Ya wextê em bêjin welatê min yar e. Em mere kani wer bêje. Ha ê her kesekê kesek yar e ê min jî ji min re bilûr bû yar. Aşq ev bû. Heyra ez bilûrê ez bi navê çî wan bêjim. Mesela em bêjin ev bilûra ez kanim du denga lêxim. Bilûr sê deng e. Bilûr sê deng jê derdikeve ha. Dengekî qalind e, dengekî orteyî, dengekî hinkî din em bê zirav dibe, înce dibe. Ev bilûr îja mana min got bi du denga. Ev bilûra doyî em kanin bi reyê jî lêxin. Yanî ez jî hinekî li ser nota min xebat kiriye ha. Nota hinekî hindikî wî min nas kirî, pir hindik. Ev bilûr him do bi doyê jî lê dikeve, bi reyê jî lê dikeve. Mesela em bêje ev bilûra sî bemol e. Ez bi dirana gava tînim bi lêva sî bi dirana dibi sî bemol. Ez bawer dikim bi dirana hinekî dengê wê ji wê ê lêvê hinkî qalintir derkeve. Thank you. Thank you.